Wekî tê zanîn ku di dawiya meha borî de qetlekî malbatekî di bajarê Kobanê de çêbû. Ji bo vê yekê me daxuyanî ji bo gelê xwe hazir kiriye. Ji bo raya giştî di dîroka 30 meha 8 2021 tawanekî kuştinê wekî qetlekî am li bajarê Kobanê li ser malbatekî pêk hat. Di encama wê qetlê de du kesên bi navê Esaf Abbas û hevjîna wî Rûken bi awayekî hovane tên kuştin û jiyana xwe ji dest didin û zarokekî wan yê 8 salî bi giranî birîndar dibe. Li gorî wê hêza ewlekariya hundirîn bi beşên xwe yên dijî tawan bi lez û bez kar û xebat kirin heta ku gihîştin kujeran. Piştî lêkolînên ku tê kirin li ser cihên bûyerê û vekolînên ku dihatin xwestin, hêza ewlekariya hundirîn û hêza dijî tawan şubhet kesên şubhelî girtin. Li gorî wê lêpirsîn bi wan kesan re hat vekirin. Di derheqê kujeran de encamên lêpirsînê em ê agahiyên zelal û şûmer di demê pêş de parve bikin. Em wekî hêza ewlekariya hundirîn ji raya giştî re radigihînin ku kesên ku ev qetil kirî halê hazir di destê me de ne. Lêpirsîna wan berdewam dike ta ku ew bûyer bûyerên bi vî rengî rê li pêşiya van tiştên vî rengî werin girtin. Piştî ku lêpirsîn biqede wê ji raya giştî re di riya ragihandinê re naveroka lêpirsînê were parvekirin. Bûyerên bi vî rengî em dixwazin di vê naverokê de hişyarî bidin gelê xwe ku bûyerên bi vî rengî bandor dike rast e. Ema gelê me ku guh nedin gotinên ku tên kirin, baweriya wan bi hêza wan a ewlekarî hebe, wê hêza wan a ewlekarî ji wan re her tiştî zelal bike û ji bo ji bo bûyer zelal bibe û li ser lêpirsînê bandor neke. Em spasiya gelê xwe dikin ku bi alîkariya hêza ewlekariya hundirîn rabûn heta ku karê xwe qedandin û bi dawî kirin. Û em sersaxiyê ji malbata Esaf û hevjîna wî re dixwazin. Em wekî hêza ewlekariya hundirîn soz didin gelê xwe ku em ê rê li pêş kesên dixwazin nirxên civakê tune bikin û tundî êrîş bikin, em ê rê pêşiya wan bigirin û em nahêlin ku ev kesana civaka me jî xera bikin. 15 Nehan 2021 Herêma Firat, Kobanê.